دیاریا یاری ji dostê re çi rêkim ez diyarî diyare yar dixwazî min bi yarî dixwazim can û dil jê re bişênim tenê şer me hemî derd û hejarî dixwazim her du çavan jê re rêkim bi kêrnayên ji wan her xwîn dibarî divêm jê re ziman û dev bişênim ne hêjan e şev û rojan bi zarî nizanim ez çi hêja ye ku rêkim cîhan pêk ve bihayê biskê tarî serî neçare min danî li ber pê me got şahim du pêleke swarî tenê xanim bi nazî hate ser min zivistan e li min şîn kir biharî bi wan lêvên şirîn got rabe seyda tu serbestî ji min çi bikî dikarî ji vê re ez bezî me pê û destan bi jor ve hilkişî me ez ji xwarî ji bexçê paxilê çûme du sêvan ji bîstanê riwan dêmên henarî ji lêvên erxewanî min dused cam şeraba hingivînî nû vexwarî bi destê xwe spî ez kirme hembêz wekî pola helandim ez bi sarî me her du dest li bejnê bûn hemayîl bi ber pêlan ketin reşbisk û carî me talan kir ber û bîstan bi carek kenî û got bese rabe hesarî me got gorî cigerxwîn bû di vê rê bi dest nayê wekî îr û ti carî